Xwendekarên hêja, ez bi hêvî me hûn baş bin. Îro em waneyeke nû bibin. Ez bi hêvî me hûn me alîkar bin ji bo em bi hev re waneya xwe bi dawî bikin. Destpêkê me got wek em dibêjin hemû zindî laşê wan şana pêk tên. Ev şanana tên gel hev ji me tevn çêdikin. Ev tevnana tên gel hev ji me lebet çêdikin. Ev lebetana jî pergala ji mir çêdikin. Ji xwe gelek pergal di laşê me de hene, her pergalek bi karekî vira dibe. Ta ku laşê me bi hemû bûyerên xwe rabe, bi hemû bûyerên xwe bi rêkûpêk rabe, pêwîstiya wê pergalekê heye. Ev pergal em dibin pergala sinir. Pergala sinir bi tena serê xwe nikare bi hemû bi rêkûpêkkirina bûyerên laş hemû wa rabe, alîkariya wê bi livikên hirmonan hene. Livikên hirmonan çi ne? Lebet in. Di laş de ne? Lebet in. Di laş de ne? Hirmonan hildibirînin. Ev hirmonana bi bi karên taybet di laş de radibe. Her hirmonek û erkekî wî taybet heye. Li vê dekê li cem min livikên hirmonan dibin du beş. Livikên hirmonan em dibêjin li cem me dibin du beş. A destpêkê em dibêjin livikên hirmonan hilbirînê xwe ji derveyî laş hildibirîne. Ana me nas bikin çilo ji derveyî laş hildibirîne. A din livikên hirmonan ku hilbirînê xwe di nava xwînê de hildibirîne. A destpêkê em dibêjin ji derveyî laş. A din em dibên di nava xwînê de. Tamam. Em bên livikên hirmonan ku hilbirînên xwe ji derveyî laş hildibirînin, cûreyê wan li cem me hene. Yek jê em jêr dibên livika xweydanê. A din em jêr dibên livika ronî. A din em jêr dibên livika şîrdanê. Em ê nas bikin karê her livikek ji van livika di laş de çi ye. Destpêkê em bên livika xweydanê. Ka em bi hev re li ser wêneyê binerin ta ku em livika xweydanê şîrove bikin. Weke hûn dibînin ev wêneyeke a çerm li cem min e. Ji xwe ev mûn e û ev jî qatên çerm e. Livika xweydanê di kwê de kê tê dîtin? Di qata çerm a dêrmîz de. Ka em lê binerin bê kîjan e? Hûn dibînin wek coyên li hevbadokî ne û derdikevin. Çi dikin? Ev livikana ji mir xweydanê hildibirînin. Bi taybet di demsala havînî de. Demsala havînî em çiqasî xweydan digirin? Em gelekî xweydan digirin. Di riya va livika re ev xweydan derdikevin ji derveyî laş. Yanî hûn dibînin ya destê we yan jî wecihê we xweydan digire. Ji ber vê yekê em dibêjin hilbirînê xwe bera derveyî laş dide. Ji derveyî laş hildibirîne, naxe hundirê laş de. Ev li vika hanê karê wê çi ye? Karê wê em bêjin li vik hemê çi laş de heye bi alîkariya wê derdikeve ji derve. Yanî em dibêjin wek pergala valakirinê. Çilo pergala valakirinê? Em bêjin laş ji em bên heyberên êgo zêde derdixe wê xelas dike, eynî ev jî livikên a şîrd a xweydanê ew jî wê derdixe weke pergala vala kirînê ye. Erkekî wê yê din em dibînin em dibêjin şil, şilî yanî dihêle ku laşê me Bi awayekî şil be. Dema tu xweydan de jî tu dibînî destê te yan ji wecê te bi awayekî şil e. Ev a xweydanê ye. Livika hirmonê yan jî livikên ê xweydanê. Em herin a din livika a ronî. Livika ronî ji xwe ew jî di teqata çerm a dermîs de dê dîtin. Hûn dibînin Wek girêka bi hevdûv girêdayî ne, ew ji diriya wê re derdikeve ji derveyî laş. Wek em dibêjin carna jê em sibeha radibin destê xwe didin wecê xwe, nîvê cara jê wek ronekî li ser destê te çêdibe. Ev diriya livikên ê ronî ev xwe ev rûnê hanê hildibire. ji derveyî laş. Karê vê lifkahanê çi ye? Em dibêjin rûn. Nîvê cara ana meselen tiştekî rûn dikeve destê me de zeyt bi yan jî meselen destê xwe din tiştekî tu dibîne çermê destê te nerm dibe. Çerm nerm dibe. Ev karê vê lifkahanê ye. Yanî dihêli ku çerm bi awayekî nerm be, por bi awayekî nerm be, karê vê lifkê ev e. Nermbûna çerm û por ji mir çêdike. Me got, Livikên ji derveyî laş ê xweydanê û êrûnî me nas kir bê her yek ji kwêdekê tê hilbirandin her yek karê wê di laş de çi ye. Em herin a siya a şîrdanê. A şîrdanê bi taybet li cem jinan tê xuyakirin. Di dema em bêjin ducaniyê de. Yanî zarok diriya vê livkê re tîmara xwe ji da xwe digire. Ev şîrdan ji xwe tê hilbirandin di riya hinek hirmona re. Yanî di riya hinek hirmona re şîr em bêjin ji sînga dê tê hilbirandin. Wek em bêjin mînaka hirmona a brolaktîn a ku ji mir şîr hildibirîne ta ku ev zarokaya tîmar tîmara xwe ji dayika xwe bistîne. Ev livik li cem me ê ku ji derveyî laş hatin hilbirandin. Em herin cûreyên din ji cûreyên livikên hirmonan ê ku di nava xwînê de tê hilbirandin. Ew jî hinek cûreyên wan cem me hene. Çima em dibên di nava xwînê de tên hilbirandin? Ji ber em dibêjin çal li cem wan tune ye. Rast in Seraser di nava xwînê de hilbirandinê xwe tên hilbirandin. Wek me got çima di nava çima em bên di nava xwînê de ji ber ku çal cem wan tune ye. Rast in di nava xwînê de tê hilbirandin. Ji ber vê yekê em dibêjin di nava xwînê de tên hilbirandin. Li vê dekê cureyên wan em bêjin a destpêkê bityo têrî. Bitiyotêrî a din li cem me Tiryo Yîd a din em bêjin Bara Tiryo Yîd û a dawî em dibêjin Edrînal. Em yek bi yek li ser wan jî biştexilin. Bitiyotêrî. Bitiyotêrî livika herî sereke di laşê mirova de ye. Çima em dibên livika herî sereke? Ji ber ku ew livik bandoriya xwe li hemû livikê mayî dike. Yanî em bêjin livika tiryoyîd di bin bandora livika bitiyotêrî de kar dike. Livika bara tiryoyîd di bin bandora livika bitiyotêrî de bitiyotêrî de karê xwe dike. Ji ber vê yekê em bêjin Livika herî sereke di laş de bitiyotêrî de ye. Cihê wê ji xwe em bên bi taybet di bin mejî de tê xuyakirin a bitiyotêrî. Bitiyotêrî wek me got bandoriya xwe li hemû hirmonên yan jî hemû livikên ê mayê dike. Li vê dekê li cem me livika bitiyotêrî gelek hirmonan hildibirîne. Wek em bên hirmona mezinbûnê, GH, hirmona brolaktîn a ana me qal kir me got şîr hildibirîne, hirmonên a got malzaroka amadekirina malzarokê li cem jinan di dema ducaniyê de, hirmona. Tiryoyîdê hirmonên wê hildibirîne, van hemû hirmonan bi tiyotêrî hildibirîne. Ji ber vê yekê em dibêjin hirmona a herî sereke hirmona bitiyotêrî ye. Bitiyotêrî bi alîkariya wek em bêjin bi alîkariya wek lebetekê Di mejî de heye bi alîkariya wê jî karê xwe dike. Em jê re dibên hîpotalamos. Hîpotalamos a ku pergala sinir bi hirmonê laş ve girê dide, bi tiyotêrî bi alîkariya wê karê xwe ve radibe. Em herin a tiryoyîd. Ji xwe tiryoyîd em dibêjin wek Pinpinîkê yan jî perperîkê bi her du aliya ve ye. Yanî em bêjin wek em bi cenahê xwe bi her du aliya ve vekiriye. Jixwe cihê wê em bêjin di bin zengelokê de ye. Di bin zengelokê de ye a tiryoyîd. Livika herî mezin di laj de. Livika herî mezin a di laj de tiryoyîd. Me got a herî sereke di laj de a bitiyotêrî ye. Ji ber ku bi saya wê hemû hirmonên din yan jî hemû livikên din bi karê xwe ve radibin. A tiryoyîd livika herî mezin e. Yanî a herî mezin di laj de a tiryoyîd e. Wek me got cihê wê di bin zengelokê de ye. Livika a herî mezin e. Ew jî hirmonan hildibirîne. Ew jî hirmonan hildibirîne. Alîkariya laş dike ji xwe hemû bûyerên laş diriya tiryoyîd wek em bêjin metabolîzma a avakirin û xerabkirin xerabkirina şaneyên di laş de diriya vê livika tiryoyîdê çêdibe. Tiryoyîd hirmona hildibirînin wek em bêjin hirmona tîroksîn. Em jê re bên T4 yan jî T3 du cûreyê wê hene a tîroksîn. Ev hirmona tîroksîn ji xwe em bêjin çi hirmonê li cem me hebin zêdebûna wan ne baş e û kêmbûna wan jî di laj de ne baş e. Li vê dekê em bên hirmona tîroksîn li cem me tiryoyîd hildibirîne. Em dibêjin hirmon ji kwê dekê tê hilbirandin? Ji livikan. Livika tiryoyîd hirmona tîroksîn ji min hildibirîne. Dema ev hirmona tîroksîn dema ku rêjeya wê kêm be em bên li cem zarokan. Dema ku rêjeya wê li cem zarokan kêm be çi li cem min çêdibe? Kinbûn li cem zarokan. Kinbûn em jê dibêjin yanî ew zarok kin tê. Ew zarok kin tê. Em vê dema ku kêmbûna wê li cem zarokan be. Zêdebû yan jî em bêjin ev li cem zaroka. Zêdebûna kêmbûna wê li cem mezinan çi dike? Li cem mezinan ew jî dihêle go giraniya laş yanî laş timî westiyayî ye em bên pileya germahiyê li cem wan bilind dibe. Ev hirmona hanê li cem mezinan van tiştan çêdike. Em herin em bêjin kêmbûna wan ne baş e û zêdebûna wan ne baş e. Kêmbûna wan wek me got li cem zarokan cem e kinbûnê çêdike, li cem mezinan zêdebûna germahiya laş çêdike, westîbûnê çêdike. Em bên zêdebûna wê li cem mezinan çi çêdike? Wekane me got kêmbûna wê em ê herin zêdebûna wê jî. Me got kêmbûna wê li cem zarokan û cem mezinan çi dike, em ana bên zêdebûna wê li cem mezinan çi dike, dihêle got çav beloq bibe. Yanî ana nîvê caran dema em bibînin ev Hormona hanê li cem mezinan heye, zêde ye li cem wan, dibîne çavê wan beloq dibe, beloqiya çav. Em zêdebûna germahiya laş, zêdebûna giraniya yan jî kêmbûna giraniya laş, yanî wezna wan kêm dibe dema ku ev livika hanê yan jî ev hormona hanê cem wan zêde be. Em herin bara tiryoyîd. Em dibên bara tiryoyîd, em dibên tiryoyîd û bara tiryoyîd. Me got tiryoyîd, em wek em bêjin me got wek pinpinîkê ye. Yanî li her du aliya heye. Bara tiryoyîd çar livikên biçûçik in, di do ji wa li jor in, di do jî li jêr in. Di do li jor in û di do jî li jêr in li ser pişta a livika tiryoyîdê bi cih dibe. Li ser pişta livika tiryoyîdê her çar bi cih dibin wek me got di do li jor in û di do jî li binî ne. Ev livika hanê jî ji xwe em bêjin hirmonekê hildibirîne. Bara Sîmon. Bara Sîmon em bên BTH yan jî jê re dibêjin. Hirmona bara Firmon. Ev hirmona hanê çi karê wê di laş de rêjeya kalîsyom di laş de bi rêk û pêk dike. Yan jî em bêjin rêjeya kalîsyom di laş de pisaya vê hirmona hanê bi awayekî rêk û pêk e. Hormona hanê jî zêdebûna wê û kêmbûna wê jî bandoriyê dike. Wek me got çi hormonê li cem me hebin, çi hormonên laş de. Dema ku zêde be bandoriyê laş dike û dema ku kêm be jî bandoriya wê li laş dike. Em dibêjin evana ana ev livikên em dibin bi tiyotêrî û tiryoyîd û bara tiryoyîd. Evana ji hemê hilbirîndinê xwe li kwê dekê hildibirînin? Kî ji min re bêje? Her bijî di nava xwînê de. Em bên bi taybet bara tiryoyîd me got hirmona bara sîmon, BTH, hildibirîne. Ev hirmona hanê dema go kêm be, dema go kêm be wê di xwînê de zêde be. Yanî em bêjin kalsiyoma bi taybet a dirana. Kalsiyoma dirana giştikî dibe. Ji ber vê yekê em bên barathîmon ew a ku rêjeya kalsiyom di laş de bi rêk û pê dike. Dema ku kêm be rêjeya wê kêm be mana tu wê rêjeya wê di xwînê de jî kêm be wê di kwê de kê di zêde be wê di hestiya de zêde be. Yanî weke merov bêje berova jî hebe. Lê dema ku rêjeya wê zêde be wê di xwînê de hestiyan jî rêjeya wê kêm be. Ev Hirmona a bara Sîmon a go li vika bara tiryoyîdê wê hildibirîne. Em herin ser li vika din a adrenal. Li vika adrenal ka em li ser wêneya xwe binerin bê li vika adrenal cihê wê di laş de di kwêdekê de ye. Li vika adrenal ji xwe du livik in. Ev çi ye? Her bijî ji we re gurçik e. Ev wêneyan gurçika ye. Livikê adrenal du livikên li ser gurçika bi cih dibe. Yek li ser gurçika rastê ye û yek jî li ser gurçika çepê ye. A li ser gurçika rastê ji xwe ev e. Ev em jêr dibên livikên a adrenal. A li ser gurçika rastê em bêjin bi awayê sêgoşe ye. Hûn bînin wek bi awayê awayê wê sêgoşe ye. A li ser livika çepê bi awayê wek heyvekê ye. Hûn bînin şeklê wê giş min re bin. A rastê wek sêgoşe ye, a çepê bi awayê heyvekê ye. Ev her du livik ji du qatan pêk tê. Em dibêjin du livikî, yek ser a rastê û yek ser a çepê. Ev her du ji di her du livik ji du qatan pêk tê. Em jêr dibên qalik û em jêr dibên tovik. Yanî ev ji qalik û tovik pêk tê û ev ji qalik û tovik pêk tê. Qalika van hirmonan, qalika van livikan çi ji me re hildibirîne? Me got adrenal du livik in li ser gurçikan e. Gurçika a rastê bi awayê sêgoşe ye, a çepê çi bû kî ji min re bêje her bijî ji te re wek heyvekê bû. Me got her du livik ji du qatan pêk tê. A me got ji Qalik û tovik pêk tê. Yanî wek em bêjin qalikê wê heye û tovikê wa heye. Qalikên her dua ji mir çi hildibirîne? Ji mir ew jî wê hirmona hildibirîne. Hirmona kortîzol. Hirmona çi? A kortîzol. Ev hirmona kortîzol ji xwe di laş de Rêjeya kalsiyom bi rêk û pêk dike, xwiyên kanzayî, av, hemû ev tiştên di laşê me de hirmonan a kortîzol pê radibe. Dema ku kortîzol li cem min kêm be, di laş de kêm be, çi çêdibe? Nexweşiyeke ji mir çêdike, em jêr bên Parkinson. Ev nexweşiya Parkinson, jixwe nexweşiya Parkinson bi taybet em carna em nîvê cara dibêjin li kesên ku hinkî bi emir mezin dixin yanî şêstî û jor de. Ev nexweşî çi ye? Lerizîn di desta de çêdibe. Destpêkê lerizîn di desta de çêdibe. Dema ku dema ku ev nexweşiya hanê em bêjin xwe pêş dixe dihêle ku di a dawî de laş bi giştî lerizîn li cem wê çêdibe. Yanî dest wilo dilerize. Ji ber vê yekê kêmbûna kortîzol di laş de ev nexweşiya Parkinson li cem min çêdike. Em herin me got ev qalikê va livikan hormona kortîzol ji min hev dibirîne. Temam em herin tovika van van hormonan yan ji van livikan ji mir çi hildibirîne? Hormona adrenalîn. Nîvê cara jê kunhayê te ji te tune yî meselen xwehek te yan ji birayek te ji te dibê be te ditirsîne. Li vê dekê çi bi te tê? Tu dibîne dilê te bêhtir lê dixe, çavê te beloq dimînin, wecihê te zer dibe, rengê wecih tê guhertin, ev giş li ev giş li cem te çêdibe. Sedema wê çi ye? Sedema wê ji ber ku hormona a adrenalîn hat hilbirandin ev tişt li cem te çêkir. Tu tirsiya, hormona adrenalîn li cem te hat bilindkirin, tu dibîne çavê te berloq dibin, wecihê te zer dibe, dilê te, lêdana dilê te zû lê dixe, ji ber ku çi? Tirsek li cem te çêbû. Manato em dibêjin hormona a kortîzol bandoriya xwe li ser tirsê dike. Bandoriya xwe li ser tirsê dike. Ev hormonên yan ev hormonên û ev livikên golce me hebûn, hin ji wan ji derveyî laş dihatin hilbirandin û hin jî di nava xwînê de dihatin hilbirandin. Berî ku em waneya xwe bi dawî bikin, ez ê çend pirsa ji we bikim ta ku bê wana me giya we yan jî na. Destpêkê kî ji min re bêje Navên livikên hormonên ku ji derveyî laş dihatin hilbirandin. Her bijî ji te re xweydan, rûn û şîrdan. Kişmir bêje livikên ku di nava xwînê de dihatin hilbirandin. Her bijî pitiyotêrî, tiryoyîd, baratiryoyîd û edrîna edrînal. Li vê dekê em digên dawiya waneya xwe, ez bi hêvî me ku hûn jê sûd bigirin.